çaqas di çarçıve proses açtığı ve cari peyameke u calan habu sabarati xwal ve şantınapeke çekdanîne li 2013 bu 2015 ji peyam habu pêvaja açtığı bi li wî demî vê carê baştir bû ji ber ku ji aliyê her dukan hêzamata Türkiye PKK çek hatibûne bêdengkirin rewşeke baştir hebû niha çek gelek bi xurtî kar dikin şerrekê dijwar heye û bêguman daxwaniyên balkêş hene lê baweke praktîkî çi nayete dîtin gelo bûra şû saye Abdurrahîm Samawi ve kuler û çavderî siyasî li bajarê İzmîrê li Tirkiye digelme. Birêz Abdurrahîm demata baş be. Kevata serinç serhindê heye gelo. Bû di çerçevê pêvaja aştiyê da çareseriyê bes daxwanî hene, ev daxwanî ne nahêne praktîze kirin bû. دمش من اكرانا وانا بينم براينجا بس من قوتني ويجي فهم نكرن دنك Belê megu serinç serhindê heye gelo bû sebaretî pêvaja çareseriyê bes daxwanî hene. Ev daxwanî ne nahêne praktîze kirin. بله قلت دافعاني هنا بس hafta peşi ama yani pişti çarpınç rojde ditine heyeta İmralı o Serok Komarı Türkiye Erdoğan ve be çekirin ve ditnavan çevibi pişti ve de parlamentoda liser girtiye hapsiya o liser o ujalan ve kanun ekterkeve kanun ek ve binin parlamento pişti ve kanuni hazırya kongre ve be kirin arasti İşbergu Öcalan ve derkeve hapsa mali yani bin çaba da be bes ve derkeve hürriyetayı betir ve ben frehibi hazırya ve dikin beri aydı ev hareket ve çevi bana ev hazırya ve çevi bana bes jiber ve gırtına Seroke Şarederiya İstanbul'e İmamoğlu bir şekilde şundeket, bir şekilde derenket arasti. Naha tu tecrit liser Öcalan ne mahi arasti. Şunu hatın rahattı. Ayla vücu şu projaydı avditin. O hafta peşa meclizaten heyeta İmralıcı ve Herevbi. Az ve liser çareseriye az tu astengi ne mad binem arasti. Belê kewata birêz Abdurrahîm yani ewa tu dibêjî yaw yani ev şirove ne pêşbînî ne yan jî zanyarî ne ku ewan tu dibêjî li parlemanê ve yasa derbiça û celanê bêt azad kirin di nava malê da be zanyarî ne yani ne peşveran yani zanyarîn xweşîn yani erê baş ne kewata yani pêvajû baş birêve diçe baş ben birêve diçe yani zêde deng dernakeve bes baş birêve diçe yani di piş deriya de piş divara de danûstendinê devletê û danûstendinê örgütê Öcalan baş be hevre heye yani li gotinên nexweş hewqasî ez pê behwer nakim arastî çünkü gelek tişte em dizanin ku berî şeş heft meha jî me got danûstendinê devletê û danûstendinê PKK û KCK be hevre heye ve ev çareserî ve halas yani çareseri ve davya xwe bibîne dawiye bibîne yani ve muvaffaq bibe belê kewata birêz Abdurrahîm dema 30 salan e berdam got tu bêjin PKK dewleta Tirkiye hene bu çareseriya pirsa Kurdan li heta niha derencan nebûne yên Oslo hebûne yên 2000 hebûne kewata tu bi bawerî gel û vê carê niyeteke ciddî heye ku êdî pêvajo ser bigire Bele ez vena bahverim arastî ji ber çi ji ber ku îrada Erdoğan û îrada Öcalan mutabakat awan be hevre çêbû yani îrada devletê û îrada Öcalan mutabakat awan be hevre çêbû kîja estangî derkeve pêşa vê mutabakatê û îmha bikin ez vena baş dizanim yani wek astengî em ê bêjin di nav devletê jî derkevin ve wana bertaraf bikin û di nav örgütê jî di nav partiya PKK jî derkevin ve wan bertaraf bikin. İrada wan pir bi kuvvet mutabakata wan hatiye belê îrada li ser çi binamaye birêz Abdurrahîm aya geştine ve qenaetê ku pirsa Kurdan heye pêwîst e pirsa birêv rêbazên aştiyê çareser be êdî her du alî nikarin bi çek bagir hevdû tasfiye bikin ve ew niha ne wextê wê em bînin ziman mutabakata ku devletê Öcalan li ser hev kiriye niha em nikarin bînin ziman ji ber çi ji ber ku fitneyî û
tevgeri pır derdixin hükümet jî naxwaze bîne ziman û Öcalan jî naxwaze bîne ziman. Bes her du alî jî bi hev bawerin. Baweriya wan bi hev re çêbûye û mutabaqata wan veşartî bi hev re heye. Li ser destûrê em dibêjin anayasa ew hinek jî dibêjin destûrê li ser gelek kanûnê wekî dê li ser Rojava, li ser Kurdê Rojhilata navîn tevî mutabaqatek giran bi hev re çêkirine. Ez bu wê zêde bawerim yani arastî. Belê Zanebûnê lê me ne yani sererdê tiştekê din heye li deverên Sinûriyên Başûrê Kurdistanê di nava artışa Tirkiye û PKK şerên herî dijwar hene. Di heman demda tu qendîl çad bînî. Berpirseke qendîl dibêje êdî em bi gumanî ji ber ku bawekî praktîkî gaf nahêne avêtin. Bi tinê daxwanîne. Devleta Tirka tiştinde tecrübe kirine. Ev jî di navê mutabaqatê de çi tecrübe kirine? Sala 2011 12 de vexta dema çareseriya aşitî de Devleta Tirka çavê xwe ji gelek tiştare girt. Bes dibêjin vexta me çavê xwe girt Nisêbîn û Şirnax û em ê bêjin Diyarbekir, Sûr kirin bomba. Em vê neqlê çavê xwe heta çareseriya dawiyê gav avêtina dawiyê neyê avêtin em şer nasekin. Devleta Tirka vê nerînetînê ziman. Ez texmîn dikim baş îzah kir. Ji ber wê yekê ve dibê wexta em bêhna xwe em çavê xwe ji gelek tiştar bigirin wê PKK ji aliyê çekdariyê ve wê mevjiya bistînê wê gavê nexweş bavêjin em vêna müşahede nakin. Ji ber wê yekê ve ew şerê giran dewam dike. Heta gavê dawiyê neyê avêtin ji teref PKK re ew şer nasekine. Belê birês Abdurrahman tu zanî jî Gava dawî tiye berdana çekdariyê yani berdana çekdariyê heta berdana çekdarî neyê holê devlet şer nasekine. tu zanî ve micarekî alûze yanî bi dehan sal e ev her du hêze şerê hevdû dikin. Êdî gel û weke qereylan dibêje em çekîdanî kîve biçîn nabî şert û meç hebin gav hebin nexşa rê hebe heta ew dibêjin pêwîst ew calan bê azadkirin serperişka kongrê bike ji ber ku bi tinê ew dikare PKK halweşîne ku xwe dirûskî ya wê xelî guhdariyê bike. Murat Karayalan jî û Cemîl Bayık jî tevî min nas dikin. Min berê bersiva van pirsa da arastî. Yani çekdarî danîna çeka wê li Kurdistanê bêjî, wê li Rojava bêjî, wê hinek jî li Tirkî bêjî. Yani ew proje hatiye ava kirin, bes dixwazin vêne deşifre bikin. Yani devleta Tirka têxin estengiyê. Bu devlet jî ji wê nare müşahede nake arastî. Proje ji teref Öcalan û devletê re ve çek denin ku gav bi gav hatiye avakirin arastî. Gav bi gav hatiye avakirin. Ve heta go çareserî tamam bibêjî ve ev insanê go dibin çeka dene yani xwedî çekin ve ku jiyana xwe derbas bikin ew jî proja wan jî hatiye avakirin. Bes örgüt yani KCK PKK dixwaze vena yani bi zimanekî nexweş dixwaze bîne holê devlet jî müşahede wê nake arast. Kevata zimanê nexweş kevata niyeteke cidî nîne gel û PKK pabendî vê biryara Öcalan be biyate? Di nav PKK de hinek nexweşî got dixwazin hene. Bes nebin tamametî. Yani örgüt gotine gotinin zaman bersiva wanî got ji Öcalan re dişînin dibe em amade ne ji her talimatê tere ji her emrê tere ji vê banga tê got 27 mehê ji wê nare em amade ne. Bes dibin di stadê jî wekî de hinek ji wan hene ne heme hinek ji wan hene dixwazin astengê derxînin dixwazin nexweşiyê derxînin û bi dereng xînin yani devlet jî vêna müşahede nake arastî. Öcalan jî naxwaze devlet müşahede bike. Belê. Kevata piştî cejnê di rojên bihê da biryara ku şanda Dem Partiye digeh Recep Tayyip Erdogan Serkomarê Tirkiye Serokê AK Partiye bicive. Tu vê civînê çad bînî gelo. Dibe ku civînekê yekîlayî kerbe bû vê pirsê? Civînek wê xweş derbas be bes tiştek de heye belkî heyeta İmralı bê guhertin. Yani hinek inisiyatifê sivîl
تکه ناب بنده ناب چاره سریه آراستی ولو خیایه بس بدیتنا heyeta İmrali yani Pervin Buldan و Sırrı Süreyya go Serok Komar bibinin o Dinabuanda Ahmet Türk ve abi Serok Komar Türk bibinin o ditina wan pe ve belki heyet be hartin yani heyeta go şareseriye tamam be ki heyetik sivil inisiyatifa sivil be hole em de heviya ve narasti fakat sıpıs gerek ve hevditine de dernak بله بیراته سالن پیشتر دسته عقلمند و معقولان هبویه کساتین اکادمیسی کساتین جواکی تدا جهدی کرتن تو ده بیجی به دسته امرالیه به گوارتن گلو بوده به گوارتن اگر او دسته به گوارتن سدمکیه و دکی شینوان بگیره ben ya deheyetik akılmend da şunavan bigre bele اره او عقلمند جی کی جا پیتین گلو جی ترکان جی کردان جی هر دو آریان جی پیکاته که سیاسی نه Kürdan. Tamamen Kürdan. بله و داویه برئیس عبدالرحیم کن بحثی روشا هندر بکن تو زانی جای کرمی ماموگلون هاد سجنه دایه روشا متروپولین ترکیه روشا و خرابه بایکوتا چاپمنیه و یا خوارنی جهات که کرن دامان دام دا خواه نشاندانین به 10,000 کسان دردکوین تو به چاد بینی گله و بخوشینا بیتا استنگی به هم به پیواجوی Yani sala 2013'de orta dema çareseriya aşitti kurt bu üç ahici hinek desten kreş gezi harekete geziye derxistin ev kurt derxistin sikaka u cada u bajar xarakirin ve demedi jî aynı risk bu vasıta İmamoğlu hat hole. Yani boykotun, emebejin, sikakın, numayişin bive çiki hat hole. Yani tiş civena dernak ve duhazın ve çareseriya mesela Kürt و خلاص کرنا çekdari و fesih کرنا PKK bitakhirinin yani dereng behedin aslında mesele ne mesele işaret deserok işaret der ya İstanbul'e teneye mesele güve çareseriye jî bi dereng bixin yani ha kostine wan dibejin kostine wan gran hene derde wan ne İmamoğlu ya arastı İmamoğlu zaten wan hevdu ihbar kir wan hevdu şikayeti devlete kir CHP partiya CHP dina fade hevdu ihbar kirin arastı devlete müdahale wan ne arastı برئیس عبدالرحیم سماوی و کلر و چاودری سیاسی لباجر ازمیر ترکیه گلمه بو گلکی سپاس